دم باش گهدار و تماشاوانên hêja di basî roja îro del gelweme. Aloziyên di pêwendiyên Tirkiye û Amerîkada di nav van rojên dawî de gihiştina asta xwe ya herî bilind. Hewlên nerinnkirina pirsgirêkên di navbeyna Ankara û Washingtonê de jî ser nekeftin. Herçend di rojên destpêka krîza Kûr de birêveberên desthilata Tirkiye bêdengiyê hilbijartin niha ew sekna xwe guherandin û bi tundî bersiva Amerîkayê din. Heta gihişt radeya ku hin berpirsên Tirk Amerîka bi hewdana kodetaya hemberî Tirkiye tawanbar kirin. Gotin êrîşa aboriya Amerîka dijî Tirkiye berdewamiya hewla kodetaya leşkeriya 15 tirmeha 2016 ne. Vê proseya dijwar egerên wê nêzîkahiya her du welatan û ev alozî heta Kûdê heta kengî dikarin biçin digel mêvanê basî rojê îro stûdyoya me ya Diyarbekirê Serokê Giştiyê Partiya Azadî û Sosyalîzmê Sinan Çiftîrek em dê bigirin dest û binirxînin. Silavkek Sinan em vegerin destpêka germbûna vê aloziya dawî. Rewşa girtiya Keşa Brunson bi rastî egera serekeya dijberiya niha di navbeyna Ankara û Washington de gelo serbestberdana Brunson e. Denk çû. Ez ê pirsa xwe dubare bikim kek Sinan. Na dengat ke. Belê. Kerem ke. Yani em vegerne vê destpêka germbûna vê aloziya dawî rûdayî di navbeyna Tirkiye û Amerîkada. Rewşa girtiya Keşe Brunson. Gelo bi rastî egera serekeya dijberiya niha ku di navbeyna Ankara û Washingtonê de tê jiyandin. Serbestberdana Brunson e. Zor spas. Evar baş. Zor spas kek Cemal hemû temaşevanê hêja. Îro di rojeva Tirkiyeyê di pirsgirêkê sereke herin. Wek kek Cemal zihanî ziman. Pirsgirêka yekemîn di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de wek em bên qeyranaka gav û gav qeyranek pêk tê û Kurd diye. Ya du emîn ki ew jî bi pirsgirêka yekemîn ve bi hevra girêdayî bilindbawîna dolar divîzo û em bên qeyrana finansê gav û gav tê pêşiya Tirkiye eger pêşiya wî nebirin ev ê bigîje ve qeyrana aborî. Mesela yekemîn wek em bên pirsgirêkê aloziyê navbera Amerîka û Tirkiyeyê de ka çi ye? Îro di rojevê de wek mesela Rahîb Brunson têya xwanê ama ew mesela esasî nine. Ew mesela wek dibêjin postûjiye öne çıkan mesele dibêne wek mesela postûjiye esas meseleyê navbera Amerîka û Tirkiye girîngin û îro jî nine ve neder sala vir de gav bi gav hatine vê merhelê. Çinin ew mesela yek mesela rojalata navîn di dîvî di binê wê de mesela İranê, mesela Sûriye, mesela Rusya û mesela Kurdistanê de nirîna Amerîka û Tirkiye li hev di duje. Müttefikê hevin, hirdî dixete rojava danin, hirdî jî wek endamê NATO'yê nin, serkêşê NATO'yê nin, lêbelê nirîna va pirsgirêkekî me yek û yek hanî ziman navbera Tirkiye û Amerîkayê de cuda ye. Kek Sinan. Kek Sinan wekî ku tê dest nîşan kirî pakêtek dagirtî ê aloziyan di navbeyna Tirkiye û Amerîka de. Dîtinekî wisa heye ku destpêka pirsgirêkên mezin di navbeyna Ankara û Washingtonê de bi hatina Amerîka ya herêmê destpêkirine ku Amerîka gihişte herêmê li rojlatana vîn bi cih bû. Ev yek yani pirsgirêkên di herêmê de ku Amerîka nas kirî pirsgirêk di navbeyna Tirkiye û Amerîka de jî dane destpêkirin. Nirxandina te li ser vê dîtinê çi ye kek Sinan? Zor spas mala te ava ve. Divê bernama Cenab-ı ve de mi car cara hanî ziman mi got mesela girîng
Türkiye li ser rojelata siyaseta rojelata navîn ya Amerika bi taybetî li ser siyaseta Kurd, Kurdistan ya Amerika wek evlehiyeka mezin dibûne. Piskireka mezin ev esasiya ev ew mesela çiye Çin'de de Kurda hatta îro berdewam dike tişkidine lêbelê hatta îro li ser Kurdistana Başûr û li ser Rojava, Kurdistana Rojava ew nirîna Amerika û Türkiye juda bû, gav gav kur bû wek aqlê Türkiye li ser siyaseta Amerika evlehiyeke mezin li gor xwe dît û ew berdewam e. Niha ew pirsgirêkek miqal kir mesela İran, mesela Rus, mesela Kurdistan, mesela Suriye. Belekek Bingehê de mesele dû zîhenin. Çin'in ew meselana fermo keksina. wek em bên mesela F-35 wek em bên mesela moşekê em bên S-400 wek mesela Fethullah Gulen wek mesela em bên Rahip Branson bana gradayê ve meseleyekî misterî de hanî ziman ev nanin. Îro desteyê Türkiye sê rojin li Amerîkayê. Dixwazin ba pirsgirêka navbera xwe de çareser bikin lêbelê heta îro ak ez tê gihîştim qet di navbera Amerîka de Türkiye'de çi pirsgirêkek çareser nebû çima. Mesela giring mesela Bronson nine, mesela Gülenzi nine îro ya her zêde navbera Amerîka û Türkiye'de mesela giring siyaseta Amerîkayê nûhû li ser İranê ambargoya nûhû hanî ziman wek projek da berxwe û hemû cîhanê re ji got hûn ê wek derheqê vê projê de yan hûn cîgirê min li hêla min in ya zî li derheqê we de zî wekî gava bavijim û li navbera Amerîka û Türkiye zêde gengeşiya mezin Türkiye'yê beşdara siyaseta ambargoya Amerîka yan nûhû bibe an nebe. Eger bibe pirsgirêkê din gav çareser bûn. Başa kek Sinan nuha gava gove em wê pakêta aloziyan di navbêna Tirkiye û Amerîka'da zêgirine dest. Nuha pirsên gelekî dijwar. Peyvendiya sekna bi pirsa Kurd, Kurdistanê ve hem li Bakurê Kurdistanê hem di heremê. Pirsa dorpêçên bi ser İranê ve pirsa xeta enerjiyê di navbêna Rusya û Tirkiyeyê kirîna mûşekên S-400 da yani pirsgirêkên wisa aloz di navbêna Tirkiye û Amerîkayê de rûdane gelol gora bîr û baweriya we ev pirs di demekî Kurd de dikarin bêne çareserkirin û bêyî guherandina sekna Tirkiyeyê beramberî van pirsan dikarin peywendiyên Washington û Ankara'yê dîse germ bibin? Bi zehmet e. Yani ew pirsgirêkekî me hanî ziman îro di navbera Tirkiye û Amerîka'da li Washington wek tê nîqaşkirin li ser wana çareserkirin bi zehmet e. Çima bi zehmet e? Heger Türkiye beşdera siyaseta Amerîkayê nûh li ser İranê wek ambargo pêkanî bibe tenê ew bi serê xwe meseleknine girêdayiya wî gerek Türkiye siyaseta xwe Sûrî siyaseta xwe Rusî siyaseta xwe Rojelat ve 10 sala virda pêk dîne vê siyasetê biguhare. Kane biguhare ne diyare. Ya duyemîn li pêşiya roja Türkiye'de eger vê gavê naveje qeyrana navbera Amerîka û Türkiye gav giran bûye lêbelê îhtimala mezin heye ki eger dem heve ez ê servî biskinim îro wek qeyrana finansal heye ev ê sive gav bigîje wek em bê merhela qeyrana aborî. Ew zî pêşiya roja Türkiye'de îro wek basaziyê wek em bên finansalê cîhanê naxwazin em bên wek qeyrana aboriyê Türkiye'yê kurbûye çünkü seriyê vî pozî vî digije wana zî lêbelê sînorekî wir heye eger Türkiye û Amerîka li ser vê li hev din nekin nav dijberiya siyaseta Türkiye li derheqê Amerîka'da gav kurbûye ew bigije çi merhelê ne diyare. Keksinan me behsa daxwazên Washingtonê ji Ankara kirin lê her wiha hin daxwazên Ankara jî ji Washingtonê hene. Daxwazên Ankara ji Washingtonê di destê yekem de ewin dibêje ku divêt peyvendiya xwe li gel Kurdan lawaz bike
ده هرمê de bi taybetî peywendiyên xwe li ser asta Rojavayê Kurdistanê li gel hese de bibire Fethullah Gülen radestî min bike gelo Washington van daxwazên Tirkiyeyê dikare bicih bibike û dê bicih bike li gora baveriya. Daxwazê Türkiye herî mezin mesela Kurda mesela Kurdistan'e. Vek em bên mesela Fethullah Gülen mesela em bên F-35 yan S-400 yan em bên mesela Attila Hakan Attila vek zarab bana gişki gredaya du tiştanın. Yek mesela siyaseta rojelata naviniya Amerika ki xata kavîzî li ser vek em bên mesela Kurdistanê tê meşandin du devî mesela İran'ya du hir di xeta da zî gavaka demakan zindeke ez ihtimal nadim ki Amerika Türkiye li hev de bikin. Amerika siyaseta xwe Kurd Kurdistan bu du kokta kane bikare ez ne bir kanatî dame Amerika na dixwaze demaka dirêj da îro mesela siyaseta Kurdistana başûr û ya Rojava hinekî sar bike pêşa rojê de dixwaze mesela İranê daya pêşiya xwe Türkiye bide cîranê xwe. Lêbelê Türkiye di vir da zî zaniye ki erdnegeriya Türkiye di siyaseta İranê de pere dike ev zî dibe ki heger tu siyaseta xwe Kurdistanê di kokta biguharî ez cigirê te me li siyaseta İranê de tu neguharî ez cigirê te nime li hêla te nime. Di vê hêlê de zî qenatê me Amerîka siyaseta xwe kokta diguhare zahmet de. Mesela Afrinê de vek em bên şinda gavavitin îro mesela mîmiçiye Swêda Kandîl vek Türkiye dibe ki eger tu dixwazî di siyaseta İranê de bi te ve hevbeş bimeşin ve şaxê Afrin mîmiş qîm nake Rojava temamî û Kandîl zî gerekê tu şinda gavbavijî qenatê me ew bi zehmeta Amerîka dûr da siyaseta xwe ê neguhare. Keksinan şirovekarên siyasî dibêjin di siyasetê de berjivendî rola xwe sereke dilêzin. Niha gava ku em li berjivendiyên Washington û berjivendiyên Enqereê rojhilata navîn temaşe bikin. Gelo gora bîrûbaveriya te berjivendiyên her du aliyan dikarin biçine çemekî, bikarin biçine deryayekê, avekê yan bi rastî berjivendiyên her du aliyan di rojhilata navîn de cuda ne. Berjevendî Türkiye û Amerîkayê bi hevra va heftê salin berdewam e. Lêbelê hat gîşte merhelakan nû. Ev merhela nû çi ye? Amerîka dixwaze li ser siyaseta Asyayê bi taybetî zî ser siyaseta rojhilata navîn wek siyaseta xwe dixwaze konsepteka nû bide berxwe û daya berxwe di şopîniye zaten 20-25 salin. Türkiye di vir da gorxa wek dijmanetiyeke mezin dûniye teve vê siyasetê naviye di da berjevandiya Amerîka û Türkiye li ser siyaseta Asya bi taybetî zî li ser siyaseta rojhilata navîn cuda hevdiye. Ez ihtimal nadim ki ew nêze hevdibe. Amerîka dixwaze li ser Asya hêzê wî qeweta wî eger pêk bûbere kane dixwaze wek statûkê nû pêk bîne û Türkiye vayê baş dizane ki va mesela Kurdistan di vir derê de bûna wê Türkiye gav nîzika İranê û Rûsye dibe. Amerîka siyaseta xwe kokta diguhare ez ne bawerim pêşa rojê de me bûnin ama tê xaneyekê siyaseta İranê Amerîka naxwaze siyaseta xwe rojhilata navîn di kokta biguhare. Lêbelê demaka nêzîka li Türkiye hevkarî çêdibe baş eware teve siyaseta İranê ve ez li mesela Kurdistanê de digava şê gava şinda bavijim. Türkiye vê qebûl dike ihtimaleke qebûl bike. Bike neke pêşa rojê de mîbûnin. Keksinan agahdariyekî aniha gomin wergirtî Wezareta Derve ya Tirkiyeyê daxuyaniyek daye û di vê daxuyaniyê xwe de radigihîne ku hemî helwestên dorpêçên Amerîka gol beramberî Tirkiyeyê biryar li sergirtina Türkiye jî bi heman awayî dê bersiva Amerîkayê bide niha û di van rojên nêzik de jî. Nirxandina we li ser vê helwesta
هشک یا انقره برانبری امریکایی گلودی انجامکی بده برهمکی بده یان آلوزین کنها رو دیدن دی کورتر ببن زور سپاس ایرو me guhda ser du reverberiye Türkiye yek sero komar Erdoğan li Bayburt'e Akıfi düdiziz veziri ve hazine ve darayı Albayrak ve proje kanunu diyar kir Erdoğan çi got ve bir zamaneki dijvari o hedef evi de dizi Amerika bu gotun evan dolar evana heye lebele emezi خودی مهیا گل مهیا محفی مهیا و گوتنا وک پروپاگاندا باشه وک buna hisyariya gel lebele başa ama ev rasiya Türkiye nene kanat emi zaman dijwariye lebele de bengahaya evi da duru demekanizikte Amerika Türkiye vek tekili xu hürdüzi gor berjandiya xo naxazın bixatinin evi bir demaka direjim berdevam bike ya du emin cardaki gavakadizmi god eğer لسر سیاست ایران لحب نکرن تکلی امریکا و ترکیه اوی وقت دنیا هر زیده ناکوکی وان کربون اگر لحب بکن هر زیده نزدیک بود تی خانه که دسته ترکیه لامریکا با گوتبه جدا لحب نکرن نه هر دو آلیز زمان خواهد توش کرن زمان ترکیه توش بود چما وقت قیرانا ام بین فینانس هر زیده بود هندوزانین دلار گشتن نزدیک 70 بو اورو نزدیک 70 درباز کی نزدیک 80 دیویه دووردا اگر پیشیا و نه برندین پیشیا ترکیه تعلق کن مزن هلا ابوریدا قناتمه برجواندی ترکیه و ایرانی حاتیه مرحله کا گرینگ آن ایواره قطاندن آن نه قطاندن ککسینان گریدای و بابتا کوته دست نشان کری بریز چفتورک هر دوهی نونر تایبت ای سروکمار کمار اسلامی ایرانی سردانا ترکیه کر او د مدیای د تیرا گهاندن کوم نونر تایبت ای سروکمار ایرانی دست نشان کریه کوم پیوندی وان لگل ترکیه دی کورتر ببن دی برفرحتر ببن هر وها اوینا سوزا هفکاری جی ایرانی آنیه بو ترکیه و هر وها ایرو مولود چاوشوغلو وزیر دروی ترکیه لگل نونری تایبت حسن روحانی جویا او سوزا هفکاریه که دو آلی دان یعنی از دخوازم آلی دین ای مسئله بگرم دکاری افرو شوسا بده گو پیوندین انقره لگل تهران و موسکوی هین برفرحتر ببن و جو واشنگتن جی دورتر ببن و سروک ترام ده تویتر که خود جی ایرو گوت روشا پیوندین ملگل ترکیه خراب زور سپاس نا امبین دوه روشا وک وینه روجلات ناوین دا وک امبین لسر آسیا وک گنگشیا مزن و تکوشینا که مزن دا هلوستا ایرانی راحتا ایران خطاوی دیاره هلوستا روسیا راحتا خطاوی دیاره یا امریکا زی دیاره گورخو لیبلی هلوستا ترکیه دنابره هر دو آلیا دا به نفس مایه ترکیه فرمی حوال امریکا پیوندی امریکا تکیلدار امریکا de facto وقت تکیلدار روسیه ایرانی و ام بین چینیه دوردا ترکیه بریاره که بده لیبلی او بریاره تنی وقت اردوغان yani وقت ام بین حکمت اردوغان تنی وی بریاره نکان بده او مثلا 150 سالیه ترکیه 150 سالی وردا دخت روژاوه ده آبوریه ترکیه مینا روسیه مینا ایرانینا گرانیاوی به گریدای امریکا و بو یکتی اروپا و قنات ما اگه وره وی مرحله یعنی یان خطا امریکا خطا روژاوا یان خطا ام بین روجلات اکسن روجلات روسیه ایران چین تن اردوغان نه و شاغه سرمایه‌دار مزن و سازی ترکیه آبوریه مزن اتکابن دوره دور دا و چاقی هری زیده ام بین سیاست ترکیه قیران که مزن ایچه و چه دوه و چاقی هر تشته و لشکریا لیدان کن و چه دوه
وەک ئەم بێن حکومەتên قوڵباندن yani her tişî tê ziman hêlê tê rojevê qenatê me Türkiye gor İranê gor Rusya nerehet e ketiye wek em bê neqebaka giran hêlekê müttefikê xwe ya heftê heştê saliye hêlekê em bên li ser siyaseta wî evliyeke mezin dûne nêzîka Rusya İran dibe her de alîzê destê Türkiye dişewitîne doğru da pêşeroj demê bûnin Türkiye çi bike. Keksinan medyaya Almanya'ya îro nirxandinên wê li ser seredana Erdogan de ya ku de demek ki gelekî nêzik ji bo Almanya'yê bike ya Frankfurter Allgemeine Zeitung ya TASS ya Deutsche Welle ew bû ku Erdogan seredana Almanya dike ji bo ku alîkariya aborî ji Almanya bixwaze û helbesta medyaya Almanya ew ku Almanya divê alîkariya aborî di rewşek û sade pêşkešî Tirkiye neke. Ev helbest li gor bîr û bahweriya ve cîhana rojava beramberî Tirkiyeyê helbestekî hevpar werbigire yan hin alî hene ku dikarin alîkariya aboriya Tirkiyeyê bikin jaliyê rojava ve. Mesela Almanya an Fransa yani yeketiya Avrupa gor Amerika'ya tekili Türkiye lehela aburi da vek cudane. İro eğer Türkiye liser kayrana teke ve merhala kayrana aburi liseri de banka ve vek iflas bikin. Türkiye Yunanistan'ın ne? Türkiye 4 ya 5 tane Yunanistan'ın. Yunanistan hunduzanık ver kete embün kayrana ka aburi mezin. Alman و فرانسی کتن درد یونانستان که همه چطور وقت قیران یونانستان سرراست بکن درد وان نه گلی یونانستان بود نه حکومت یونانستان بود درد وان وقت ام بین دورا 5 میلیارد دلار فرانسا دورا 7 میلیارد دلار آلمانیا وقت ام بین یونانستان دیندار بانکای آلمانیا و فرانسه بود درد وان امی وی وای چطور خلاص بکن ایرو Türkiye'de böyle de her zede giringe Almanya ve Fransa nakazın kayrana Türkiye giran bu kanun çıbıkın el serbiskin le nakazın kayrana Türkiye kurbu beli deste Almanya deste Fransa zede böyle de vak imkanı ve derfete ve bisinorun yek siyasete Amerika le peşi Almanya zey Almanya emben de siyasete İran'da da eğer Türkiye helbesta xo niziki vakt tekildara siyasete Amerika nebe Almanya ne kadar seri xo biryar bede evyek düdüyevi siyasete Almanya raya geçtiği Almanya ve 5 sala şunca siyasete Erdoğan ve siyasete ka yek peresti de her zide eviye dönüşe ya rahatsız da doğru da zikanat emi hükümeti Almanya zide seviyine rahatta eğer Erdoğan gotine de tişekidi de paşa evi de vak yek hayata hafdı din vak embön eviyaka mezin bide bavriyaka mezin bide embön Merkel bide siyasete Almanya ve şay imkanı ki Almanya ki gaveki bavcı eğer ve baveriyle Erdoğan nestine قناتێمە ئەلمان نزیکات شک بکە. کەکسیناز ئەس تێمە پرسا خۆی داوی ئەڤ ئالۆزیا کوور یا سیاسی دیپلۆماتیک پەیوەندیên derve ئابۆری گۆ li Tirkiye tê jiyandin lê her wiha pasîvîteyeke mezin li derdora opozîsyon ango muxalefeta Tirkiye mirov dibîne nexwedî projeyekê nexwedî planekî nexwedî dîtinekê di van babetan de berovajî xwenêziyekî siyaseta Erdoğan dikin êku yani xetên gonêzîkî desthilatîne û tevgera siyasî ya Bakurê Kurdistanê divê helbestekî çawa werbigire weke pirsa minî dawiye. Zor spas mala tava siyaseta muhalefeta Türkiye nab pirsgirêkê xwe hundir de meşgûl e. CHP ve partiya em bên komara gel hûn dizanin meseleyê wê em bên hundir giring bûn partiya wek î wek baş ew zî ketiye derdê xwe dişe kongre û ya demî zî wek partiya î
وقت دوغوتنا حتانی که مری پر دربازی که مری حرچه را دوی خالو وقت مثلا پارتیا ای او بو ایرو او پرا درباز کر نش وقت ام بین نزیکی AKP دویه muhalefet da partiye ve kembin sistema Türkiye her izlede bir problemin Erdoğan zivayı baştızdan. Eğer muhalefet de baş buna iro gel müsait ki derke ve zikaku kolana çünkü ve kembin bilinbayına dolar ve bilinbayına enflasyonu mutfaku bazara her izlede embin ağır beraberda. Muhalefeta ve kembin partiye mey kurda bakur çıbıkın او گرینگه هر زیدازی باره گران سر HDP'ye banga me eve ki İro mesela Kürt mesela Kürdistan'ı vak deven ya Erdoğan dedi peşer rojamı da ev mesela tınne lebeli em siyaseti kurda partiyo rekistine kurda eğer em bu niyek en mesela mezimine mesela Irak'ya İro Irak paşi hilbijatine vasye mehne çar mehne nikan hükümet ava bikin eğer partiyo rekistine kurda Irak'ı ve yekitiye ki hevbeş çekrana bir yekiti biçina deriye abadi leksana kanatemi evet deklem pergal goruku bugartana baş kurzi iro eğer partiyo rekistine kurda varıncam hevde du tuşta bixazın bevin yek em perverdiye zamanı kurdi dixazın düdü em vek xastına ki demokratik insani dixazın destura bingeyi de bira hebuna kurda vara kabul kırın Vi deriye Türkiye'nin kanatemi evet ki evet hükümet Erdoğan tekın tenkası. Beli geleki spas Bresinan Çiftürek Seroke geçti. Parti Azadi ve Sosyalizmi Goştu Diyamı Diyarbakır'a Türkiye. Tamaşavanın heşam hatin daviya bernamaya İruya basi roj hatta basi roj ekdin her şey.